ایران و ئەمریکا زەند و بەندێ خۆ باددن و لە دژ هەف سەنگەرن شەر ئاسێ دکن. مەیدانا vê ڕاگەشیê ne Tehran û Washington e, lê belê Sûriye, welatê ku ev 12 salin krîzê ew wêran kiriye. Çi di navbera wan de rû dide? Êrişên rasterast sala 2017 li derdora barageha El Tenefê dest pê kirin. Hingî hevpeymana navdewletî çekdarên girêdayî Îranê bombebaran kir û piştre balafireka wan anî xwarê. Her wekî sala 2020 jî êrişeka hêzên Îranê li hundirê El Tenefê hat têkşikandin. Sala 2021 jî rastî êrişên dijwar hat û barageh hat armanc kirin. Senaryoya rageşiyê dom kirin. Ev barageh li ser sînorê Sûriya, Urdun û Iraqê ye. Bi qasî 5 kîlometr jî fire he. Sed leşkerên Emerîkayî li tanişta hêza bi navê Mexawîr Sewra lê dimînin. Li gor Emerîkayê sala 2016 bi armanca astenkirina tevgera şîîya Îranê û êrişên terorîstên Daişê hat avakirin. Li dêra zorê bayê şer radibe. Herêma di navbera Meyadîn û Bûkemalê de li jêr destê Îran û hêzên wê ye. Ji herêma kesk a li Hewlêra Başûrê Kurdistanê, heta bi herêma kesk a li hundirê Bakur û Rojhilatê Sûriyayê ji 2019 û heta roja îroj topbaran û êrişên esmanî ranewestiyane. Tehran li her du welatan hêzên Emerîkayî dike armanca xwe. Li beramber wê Washington di cihê cih de bersivê dide û gelek balafirên wê jî anîne xwarê. Her wekî kargeha Konîkoyê ya gazê û zeviyên El Umerê yên petrolê bêtirî xwe bûne armanca moşek û dronan. Sala 2023 pêla rageşiyê bilind dibe. Êrişa adara 2023 gumana rûdana şer zêde kir. Hingî barageheke Emerîkayî bû armanca balafirên Îranê û karmendekî Emerîkayî hat kuştin û çend leşker birîndar bûn. Wê çaxê Wezareta Parastinê ya Emerîkayê pesnê destwerdana bilez a Hesedeyê da. Lêbelê li ser erdê şer ji meydana Sûriyayê derneket û dîsa wekî xwe dom kir. Nexwe çima Emerîka hêzên xwe li Rojhilata Navîn zêde dike? Gelo şer nêzik e? Şopîner dibêjin ku zêdekirina hêzan nayê wateya rûdana şerekî. Lêbelê Îran û Emerîka dê destê xwe di Sûriyayê de dirêj bikin û sînor kontrol bikin. Îro roj bêtir ji 60,000 çekdarên Îranê û 900 leşkerên Emerîkayî li Sûriyayê ne. Lêbelê egera rûdana şerekî li vî welatî dûr tê dîtin. Çimkî li gor şopîneran heger her du welat li derve şerê hev nekin, li Sûriyayê dê nepêkan be. Tu çi dibêjî? Gelo dê her du hêz şerê hev bikin yan na nêrîna xwe bi me re parve bike.